دم باش پشتی کمبونا به سروک ترکیه رجب طیب اردوغان را شاندیا امرالیه ایرو داخوینیه که بلاف کرو تیدا به ارینی کمبونا خواب لگل سروک اردوغان نرخاند و تیدا گوت که گوهرترین لحریم نشان دادن و یکی که پیوسته گلین لترکیه با آزادی و دموکراسی به هفره بجین. جبو شیرو بکرنا و مجاره نها رزدار مصطفی اوزچلی که سروک پارتیا ولات پارێزێنی کوردستانی بمەڕەیە دەم باش مامۆستا مستەفا خواندنا تەچیە ژێ ئەمە بێژن کۆمبوونا هەیەتا ئیمرالیە بە سەرۆکی تورکیا رەجەب طەیب ئەردوغان را دۆ بەڵێ gelek carê heyeta îmraliyê li gel Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan re civîn pêkaniye niha wek em dizanin ji salekê zêdetir li Tirkiye pêvajoyek berdewam e pêvajoya her yek li gor xwe tarîfeke lê dike. Dewleta Tirkiye rayedarên Dewleta Tirkiye dibêjin pêvajoya Tirkiyeyek û herêmeke bêterêr. Hindek alî jî dibêjin pêvajoya aştiyê, çareseriyê, pêvajoya avakirina civakeke demokratîk. Em xwe wek Partiya Alparêzên Kurdistanê li diyardeyên di va 15-16 mehên bihûrî de em li gor wa diyardena em dibêjin hîn ne mümkün e ku em bêjin pêvajoyek aştiyê, pêvajoyeke çareseriya pirsa Kurd heye. Mixabin çi helwest û gotinên rayedarên Dewleta Tirkiye û çi jî gotin û bang û daxuyaniyên Öcalanî wê qenetê merçênakê ku û wê fikrê merçênakê ku niha pêvajoya aştiyê an çareseriyê heye. Lê em dizanin çekdanîna PKK di Rojavê de ye ew gelek ji bo berjewendiyê Kurdên Bakur jî, Başûr jî, Rojava jî, Rojhilat jî dê gavek baş be em piştgiriya çekdanîna PKK'yê dikin. Li Meclîsa Tirkiyeyê wek em dizanin Komisyon Hevgirtina Neteweyî, Biratî û Demokrasiyê hati avakirin û gelek aliyên siyasî û kesayet û dezgeha raporên xwe pêşkêş kiribûn. Di encamê de niha partiyên endamê vê komisyonên raporên xwe pêşkêş kirin û niha jî bar dikim heta çend rojekî dê ev komisyon wek pêşniyariya xwe nihayî pêşkêşî Meclîsa Tirkiye bikin. Hevdîtinên ew de helbette di vê vî 14-15 mehê bihûrî de ciyê mixabiniyê ye ku hevdîtinên Öcalanî û İmraliyê heta İmraliyê û navbêna Öcalan û Dewleta Tirkiye bi awayekî şefaf nameşe li paş deriya em nizanin çi dibe ev hevdîtin dimeşin û ev jî bi rastî gelek tirs û fikare bixweretîne. دیارە هەر حال هین نەگیشتێ وێ ئاستی کول باوەکی ئاشکرە و زەلال وەرە بەڵافکردن ji ber wê jî rengek û berfirehiyên wê nayên aşkerekirin. Mamoste yanî em dibêjin şandeya Emiraliyê îro daxuyaniyek derxist bû têda behsa wekê dike ku ev pêşketinên li herêmê çê dibin ha pêwîstiya wekê derdixe holê ku divê gelên Tirkiye bi awayekî demokratîk azad bi hev li gel hevbijîn bi hevra em dibêjin danûstandanê bikin. Tu dibêjî ev yek çi qas mumkîn e li Tirkiya îro de? Niha ev pêşhateyên vê dawiyê yên li Rojavayê Kurdistanê û bi taybetî bi giştî li Rojhilata Navîn û rewşa Tirkiye bixwe Dewleta Tirkiye bixwe pêwîstiye bi yekê tîne ku hem ji bo pirsa Kurd çareseriya pirsa Kurd gav biavîtin û hem jî em dizanin Dewleta Tirkiye aliyê aborî de, siyasî de, dîplomasî de gelek tişta nav xetimandinek mezin de ye helbette divê gav biavîtin. Lê tiştê ku em dibînin di helwesta Dewleta Tirkiye niha û di daxuyaniyê wan û raporên hatinin pêşkêşkirin û gotinên Erdoganî û Baxçelî û rayedarên Dewleta Tirkiye'de ji bo pirsa Kurd bê çareserkirin heta niha tu bernameyek diyar nîne mixabin. Rayedarên Dewleta Tirkiye her dibêjin yek dewlet, yek millet, yek welat û yek al û yek ziman û dibên perwerdeya zimanê Kurdî û fermîbûna zimanê Kurdî dê pêk nayê. Ev meselena serê me de wê çê dike ku ev pêvajo biçek bûyî pêvajoya mijûlkirinê helbette divê li Bakurê Kurd
کردستان ل ترکیه جبو چارەسەریya pirsa Kurd Kurdistanê gavên pêwîst bên avîtin ji bo wê jî wek Partiya Alparêzên Kurdistanê me bixwe bernameyek daxwazin acîl me pêşkêşî raya giştî kiribû em dibêjin helbette îro hinek gav dikarin bêavîtin nasnameya Kurdî bê qebûl kirin zimanê Kurdî bi zimanê fermî zimanê Kurdî bi zimanê perwerdê hefs bên betal kirin ê hefsî azad bibin çi mafê hêviyê ji bo Öcalanî û ji bo Demirtaşî ji bo hemû hefsiya ev maf pê dayîn ew çekdarên gerîlayên PKK ku çekê xwe dînin divê awayekî azad bikarin vegerin Tirkiye divê gavên pêwî ji bo azadiya ramanî û rêxistinî bavîjê li ser va daxwazina em dibêjin hemû aliyên siyasî sivîl yên Bakurê Kurdistanê Tirkiye dikarin bên cem hev û divê em muxatabê dewleta Tirkiye bin ne ku li pişt derya bes Öcalan li ser navê 30 milyon Kurdên Bakurê Kurdistanê Tirkiye biaxive dê çareseriyê bixwarîne heger dewleta Tirkiye bi aliyên Kurdî gişî li ser Maserûnî him ji bo pirsa Kurd û helbeteke ji bo demokrasiyê ji bo azadiyê jî li Tirkiye divê gav biavîtin lê hewlên heta niha mixabin wê hêviyê me çê nake ku dê gavên pêwîst biavîtin باشه مامۆستا یعنی çarçoya ev tiştên dawiyên ku li Sûriyê bûyî li derbarê em bijin Kurdên Rojava da û ew rêkeftina di navbêna Hêzên Sûriya Demokrat û hikûmeta Demkiya Dîmeşqê da tu dibêjî pirsgirêka Kurdan li Tirkiyê dikare veqetî ji pirsgirêka Kurdan li em bijin Sûriyê were çareserkirin lê bi heve girêdayî ye Di tarîxa Kurda de cara yekem divê astê de qedera her Kurdên her çarpeçê Kurdistanê bi hevatî bigirêdan û em dibînin siyaseta dewleta Tirkiye jî her wê nîşanî me dide dewleta Tirkiye dixwazin müdaxeleyê Rojavayê Kurdistanê bike û destkeftiyên Kurda li Rojava ke herî di asta herî kêm dibe û li Başûrê Kurdistanê hûn dizanin hêzê xwe eskerî wek aliyê beşek Başûrê Kurdistanê dagir kiriye ji ber wê em dibînin ku pêşhateyên li Rojavayê Kurdistanê dê tesîra xwe li Bakur bike Bakur jî li Rojavayê Kurdistanê bike Rojavayê Kurdistanê jî biya me niha asta ku hatiye belkî ne bi dilê Kurda be bi divê astê de be lê em wek dibêjin ehwenî şer Kurd mecbûrî ehwenî şerrekê bûnin yanî ew xeteriya qetliamek mezin hebû ew rêber wê hatî girtin hinek mafên ku Kurd bikaribin di herêmî dixwe îdare bikin henin lê ne divê asta ku statûyek siyasî millî coğrafiyê belkî bibe destpêkek di wî warî jî di diyar e Rêzdar Serok Mesûd Barzanî Herêma Kurdistanê Amerîka û Fransa li gel Tirkiye û Şamê û ew ê wek balansekê çêbû diyar siyaseta Amerîka jî wek siyasetek balansê tê xuya kirin her çend Thomas Barak bi gotin û helwestê xwe zêdetir aliyê Şamê da pêşî lê war diyarê siyaseta stratejîk ya Amerîkayê ne hiş Kurd bipelçiqin riyek jê vekir lê helbette ku ev ne de hîna mesele nahatî çareserkirin li gor balansa hêza di pêva menfaetên dewleta di demên pêş de dikarin rewş bêguhertin niha a mühim li Rojavayê Kurdistanê konferansa Qamişliyê biryarê wê bêvciyanîn ew ji bo Kurda tifaqek millî bû biryarek millî bû em hêvî dikin aliyên Rojavayê Kurdistanê heta îro ew biryarên konferansa Qamişlî a 26 Nîsana 2025 jî nehatin ji îro pêv bicîbê de Kurd bikaribin destskeftiya zêdetir dest bixin û ji bo Tirkiye ji bo Bakurê Kurdistanê jî em dibêjin dewleta Tirkiyeyê dev ji vê helwesta xwe berde li pişt derya bes bi Öcalanî û kes nizan çi divê ev mesele nêmeşandin 30 milyon Kurdên Bakurê Kurdistanê Tirkiye dikarin nûnerê xwe siyasî sivîl keseyeta derxin pêş û ew têgihiştin jî zanebûn jî heye em dibêjin werin em dewleta Tirkiye birev aliyê Kurdî li Maserûnî باشه مامۆستا ینی ئەم تا بەحسا ئەمریکا ڕۆلا ئەمریزن تۆماس باران کرد لەوێ دەرێ ئەم تۆماس باران بالیۆزê ئەمریکای li Tirkiye û em bibêjin şanderê Amerîkayê ji bo Sûriye û ji bo Iraqê jî yanî ew dikare van her sê welatan bi awayekî bi heve girêde û wê siyaseta em bêjin herêmê bîne berdestê serokê Amerîkayê Donald Trump tu dibêjî ha wekû ku destêwardanek çiyê bû ji bo çareseriyeke siyasî li nava Sûriyê di nava
حزب سوریا دموکرات يعني بيجشتيان بجناب كرد سوريا وحكومة دمشق تشتكي وحل تركي جدنا بين كردان وحكومة تركي ده دم نزيك ده شيء بقى اگر كردي بس براستی تو دیارده دوی درباره ده تونیه مخابن تونیه امجی دخوازن چه ببینه دولت ترکیه زیادتر لگل اجالانی دخوازه و مسئله بک پیواجویا مجول کرنه و جبو کرده تو گاب نه آویتن نها اوه چند روزه دن دیار ببکه او کمیسیون مجلس ترکیه ده پروژه خود پیشنیاری خود پیشکشی مجلس ترکیه بکه و داخویانین اردوغانی ای باخچلی ای شورمند اردوغانی محمد اوچو مرایدار دولت ترکیه ده تو دیارده تو نه که جبو پرسا کرد جبو آزادی و دموکراسی گاو و آویتن البته جبو مافه هیویه جبو اجالانی جبو حفصیه جبو دمیرتاش گاو و آویتن اوی باش به همه پشکری اوی بکن لی پرسا کردستانه دوی به دیالوگ اکبر فره به هم والی کردی به سرماسه ام حتی نها ما تو دیارده تو اشارت ندی که دولت ترکیه بی وارد ده گاو نباویج مخابن بله سپاس ماموستا مصطفی حسینی که سروک پارتی ولایت خارج کردستان گلک سپاس بودم اجی سپاسیه ودکم سرکفتن اتخوازم